لهر ولاتێکی تایبەتمەندیên xwezayê hene ku welat bê serbilind dibin. An jî mirov xwe ji ber van taybetiyan bi şens hîs dikin. Taybetiyeke Kurdistanê ku bi dehan cûre balinde li ser difirin û dibe mala wan demkî, di sala 2015 de bûye dewlemendiyeke cîhanî. Helbet ew dewlemendiya ku berî cîhanê daye xwe baxçeyên Hewselê ne. Rengên welat di vê bernameyê de berê xwe dide baxçeyên Hewselê û xwezeya wê ya dewlemend. Di hin welatan de hin jî hene ku hebûna xwe ji dîrokê heta roja me diparêzin. Mazûvaniya bi dehan cûre nebat, balinde û şaristaniyan dikin. Her çi qas carnan kêm bibin jî cûreyên wan bi awayekî berdewamiya xwe diparêzin û di bîra gelan de dibin xwedî ciyên taybet. Amed, bajarê pirçandî û bajarê bîr û evînê. Mirov her çi qas behsa xweşî û taybetiyên Amedê bike jî têr nake. Çîrokên serhildanan li kolanên wê hatine neqişandin. Li bajarekî qedîm, evîna şoreşkerên nemir deng vedaye. Helbet bi van serbilindiyên xwe bajar wê bi nav û deng be. Dicle bi dengekî aram û nerm dilorîne. Mirov ber bi xeyalan ve dikşîne. Spîndarên ku hewl didin bigihînin asîmanan di nav dîlanekê de germ bûne. Silavê didin sûran û girê çilswar. Baxçeyên Hewselê ji dîroka kevnar heta roja me bi sewze û nebatên xwe yên xwezayî şêniyên herêmê xwedî dike, têr dike. Helbet wê xweş be tema nebatên vê axa pîroz, ji ber ku kaniya wan cemê Diclê ye. Bi sedsalanê ku li herêmê çandinî têkirin û berhemên xwezayê têra hemû bajarê Amedê dikin. Bi karê çandiniyê Hewsel bandoreke aborî jî li civakê dike. Şêniyên herêmê hem wek xwarinekê sûd jê werdigirin, hem jî dikarin bi vê awayî aboriya xwe jî birêve bibin. Jimara wan baş nayzanîn lê tê texmînkirin ku bi qasî du sûd malbatî bi van baxçeyan debara xwe dikin. Qada Hewselê ku çandinî lê têkirin bi qasî 2080 dekariye. Sewze û nebatên ku tê de tên çandin jî marol, mexdanoz, balîcan, îsod, firingî, sêv, mişmiş, gilyas, rihan, silk û nebatên din in. Di dîrokê de li herêmê şopên ji 30 zêdetir şaristanî hene. Baxçeyên Hewselê jî bi çandiniya xwe dispêre berî 8000 salan. Bi vî awayî Hewsel ne tenê xweza an jî çand e, her wiha dîrok bi xwe ye jî. Bi vî awayî Hewsel ciyekî dîrokî, çandî û xweser e.
باخچەیەن ku di navbera Sûrên Amedê û Çemê Dîcleyê de wekî tabloyekî xuya dikin û her tim bûne mijarên efsaneyan, kulavan û çîrokan. Li gor hin çavkaniyan li erdîngariya Mezopotamyayê emmara herî kevnar ya zadan baxçeyên Hewselê ne. Ev baxçeyên ku wekî parçeyekî bihuştê xuya dibin, li gel dîtbariya xwe ya newaze, bi hin taybetiyên xwe yên din jî balê dikişîne ser xwe. Tê gotin ku bi qasî 180 cûre balinde li nav van baxçeyan hene. Hin cûre balinde demsalî tên dibînin û paşê koçî welatên germ dikin. Ji bilî cûreyên balindeyan gelek cûre ajalên wekî rovî, kûzik, sihorîk û jîjo jî li nav baxçeyên Hewselê dihewin. Herêma Hewselê ji bilî ajalên mejahiyê bûye ware gelek cûre ajalên di nav avê de jî. Tê zanin ku 51 cûre masî di nav Dîcleyê de hatine dîtin. Her çi qas bi bejna xwe ya bilind spîndarên li Hewselê serkêşên govendê jî bin, bi sedan cûre dar hene di nav vê parçeyê bihuştê de. Ji ber vê yekê jî ji bo bajarê mezin yek ji cihê herî zêde oksîjenê bi dest xeye. Baxçeyên Hewselê bi hebûna xwe dibe sebra welatiyan. Mirovên ku bixwazin hinekî bêhna xwe vedin, ji qelebalixiyê dûr bikevin û hinekî bi xwezayê re civatê girê bidin, berê xwe didin Hewselê. Her aliyekî Hewselê ji hev xweştir e. Dibe ku mirov bixwaze li ber Dîcleyê rûnê û bikeve temaşeya Sûr an jî bedenên Amedê. An jî mirov dikare li bin spîndarekî rûnê û tenê li dengê li babûna spîndaran guhdarî bike. هێژای ku mirov bi berfirehî û xal bi xal behsa Hewselê bike. Ji ber ku mirov berê xwe bide kîjan aliyê wê, an bermahiyeke dîrokê, an jî xwezayeke newaze heye. Ji bilî rêhevaltiya Sûrên Amedê û Çemê Dîcleyê li cem Hewselê pira dehderî heye. Dibe ku ya tabloyê temam dike, pira dehderî bixwe. Wexta mirov ji pira dehderî li Hewselê temaşe dike, hem baxçeyên newaze, hem Sûrên Amedê, hem Çemê Dîcleyê, hem jî girê çilsiwar an goçiyayê qirxlarê li ber çavên mirov wekî bihuştê xuya dibin. Dîroka xwe ya kevnar û bi hebûna xwe Hewsel
نەتەنێ باڵا وەلاتیان دکشینە سەرخوا. دیارە باڵا gelek welatan kişandiye ku di sala 2015 ji aliyê UNESCOyê ve wekî mîrateyeke cîhanî hatiye qebûlkirin û dixwazin vê çand û dewlemendiyê biparêzin. Xwedî derketina UNESCOyê mixabin kêm dimîne û baxçeyên Hewselê ji hêza xwe ya berê tên xistin. Hin dijminên xwezayê çand û dîrokê Hewselê talan dikin. Gevir û molozên ku ji ber avakirina malan tên li wê derê dirêjînin û xwezayê talan dikin. Di berxwedana Sûriyê de jî hêzên artêşa Tirk berê xwe da Hewselê û wêrankirina wê. Ji aliyê hin saziyên dewletê ve jî darên Hewselê tên birîn. Hewsel di her demsalê de xweşikiya xwe bi reng û dîmenên cuda pêşkêşî welatiyan dike. Di mehên biharê de her cûreyên rengê kesk û rengê kulîlkên cûr be cûr dixemilînin derdorê. Keskê ku tîrêjê rojê yên dijwar lê dide, di mehên havîrê de hinekî zer dibin. Li bexçeyên Hewselê di demsala payîzê de dîmenên herî newaze yên xwezayî derdikevin holê. Zerekî kubar hêdî hêdî ber bi rengekî porteqalî ve nêzik dibe. Soreke serhildêr zû bi zobalê dikişîne ser xwe û geweza navsere sorê hêrsok nerm dike, dilxweş dike. û ew hewsela ku mîrateya dîrokê ye ji mirova hîrema ye. Wek dilê Amedê di nav rengên welat de ciyê xwe digire. Deka werin li vê rengê xweşik temaşe bikin û bila dilê we aram bibe.